Sewaldarî beşeke bingehîn a aboriya li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Ji ber ku herêm ji aliyê sewaldariyê ve gelek dewlemend e û dabara gelek şêniyan li ser vê yekê dibe. Lê ji ber şert û mercên giran ên avhewayê, kêmbûna mêrg û bihabûna hin madeyên çêrê, di van demên dawî de li Bakur Rojhilatê Sûriyê sewaldarî bi xeteriyeke mezin re rûbirû ye. Di vê çarçoveyê de Hevserokê Nivîsgeha Sewaldariyê ya Kantona Cizîrê Mihemed Mehmûd ji Rojava TV re axifî û sedemên daketina berçav a bihayê sewalan vegot. Serwa heywaniyê li Mentiqa Cezîrê û Şîmal Şerqî Sûriye giştî ji ber ku baran nehatibû û êm tune bû es'arê heywana daket. Hinkî daket gelekî jî daket ew jî navê çî ji ber ku dolar jî dewra xwe dilîzê yanî nebêjin wela dolar dewra xwe nalîze ji ber dolar jî gava ku heywan tên firotin bi dolar tên firotin û kirîn bi rê wê ji ber wilo na piştî ku baran hat sera wan daketibû gelkî piştî wê sera wan piçkê hat hildan yanî berê teqrîba sê dolara bû kîloa qaim ana bûyê bi çar û nîva çar û sîhî ewro. Ji aliyê xwe ve xwedîkerê pez Hisên Mihemed jî diyar kir ku ziyanên xwedîkaran mezin e û qezencên ji kirîn û firotanê derdikevin têra êm û ceh nake. Xwedî ji bo rewşa sûka pez ne yanî ji par heta niha serê heywanê du milyona dixisirê. Ji ber ku par Meha avis 5 milyona û 5 û nîva bû yanî cohtê hat karibê 11 milyona bû îsal pênca ye. Ya goşt bi çara bû niha bi dua ye. Ji ber ku baran îsal nehat û elf jî biha ye. Tona elf di wextê mûsim de bi 150 dolarî bû niha bi 350 ye. Ev barana talî hat belkî înşallah em dibêjin rewş baştir bê yanî. Di nav salên dawî de guharîna avhewayê û barîna nerêk û pêk a baranê zirareke mezin li çandinî û sewaldariyê kiriye. Li gorî pisporên sewaldariyê rêjeya berhemdayînê ber bi jêr ve diçe û dike ku tune bibe.